برپرسین AK Partiye ji bo rojnama Türkiye gotine amadekariyen dewletê ji bo çekdanîn û vegera endamên PKK ber bi dûmahiyê new çaverê geştina nexşereya PKK dikin. Helbete pêştî jî temaşevanê taybetî jaliyê de salata Türkiye ve husata balavkirin li gor çapemeniya Türkiye ku dibe divê mehêda helbete guhartinên mezin çê bibin. Êdî navarasta mehê da ha navarasta mehê te dîtî şekî husata balavkirin dibe êdî pêşveçûnên pêtir hebe sebaretî pêvaja çareseriya û dengûyên ku têne balavkirin li dûrvêkê birêz Ömer Faruk Gerger Loglo parlamenterê Dem Partiyê yê Kuca Aliyê ji Enqere gelmeye. Birêz Ömer demata baş be. Serincata bû vê rojnama Türkiye radkeş ku Türkiye Enqere çavereya nexşereya PKK dike. Bu çekdanînê şûn da gafavêtin ber bi prosaya yasayî. Tu vê pêşhatê çi bînî gelo. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Weşana ve xoşbest Slavur Rêz. Prose birê ve diçe lê dema tê qonaxeke hestiyar rastî rê ku dernakeve dibe. Lê niha lazim e ew rê were vekirin destpêkê jî dibe dewlet û desthilat ê ku hêz li dest e li gor vê yasayekî pêwîst derxe û PKK ku îradeya çekşewitandin û çekdanînê nîşan daye rêya vê veke. Eger ew yasa ney derxistin nabe. Dema yasa dernekeve PKK jî gav navêje o xetimandinekî durust derbas be. Niha li pêş me demekî Kurd heye dibe ev rê were vekirin divê eger aliyek bêje tu çekan deyne ez ê yasa derxim PKK jî bêje na yasa bire derkeve em ê çekan deynin biyo hawayê rêyek nayê dîtin. Em dizanin di proseyên aştiyê de tu rêxistinekê bi yek carî hemû çekên xwe dananîne. Dema ku rêkeftinên peymanên aştî hatin imzakirin çek tên danîn lê dibe ku dibêjin çekên xwe me danîne li piştre dikarin çekên din jî bibînin. Eger îradeyekî hûn nîşan didin dibe aliyên din jî vê îradeyê bibîne. PKK bi salan got em bi PKK re rû nanin lê dîtin nabe carekî dî li hatin ser mêzê rû nûştin û neçare divê rûniştinekî hebe nabe ev yek were gêrokirin ji ber vê evên ku serî hildane evên ku çek girtine divê rêya wan were vekirin. Birêz Ömer helbete ve pirseke ciddiye gelo ewan ha dimeşe li Türkiye veke Türkiye navê kiriye Türkiyeke beytîror aya fi'len îradeyeke konkrêtî heye ku pirsgirêka Kurdan çareser bike yan taktîkeke di çarçûvê guhartinên ku li deverê çê dibe Türkiye dixwaze xwe ji van alûziyan biparêze hinekî rewşa xwe ya hundir baş bike tu vê arastî çi bînî. Biz süreci samimi olarak görüyoruz. Em dibêjin prose ji dil e. Rast e lê dema gavên pêwîst nehatin avêtin mesela dengder hene wê demê baweriya xwe bi proseyê nayîne. Evên ku proseyê birêve dibe niha Dem Partî bi awayek proseyê hêsan dike rê xweş dike lê evên ku û temaşa dikin zêdetir raya giştiyê Kurd e ewa temaşa dikin hestiyar nêzik dibin dixwazin aştî hebe lê dema tu gavek nayê avêtin wê demê bawerî bi proseyê namîne. Em dibînin hefteyên dawî desthilat ji bo durustkirina baweriyê hinek gavan davêje Birêz Baxçelî hin daxuyanî dan
em dibînin ew dixwazin rojê xelas bikin, rizgar bikin. Em ez nabêjim ne ji dilin lê desthilat dixwaze hemû tişt di destê wan dabe û dema hemû tişt bi dilê wan be di destê wan dabe prose birêve naçe. Ev jî dibe sebeb ku baweriya gelê Kurd lawaz dibe. Em dixwazin em jî wek Dem Partî çi ji destê me tê em nîşan didin. Me em dibêjin Birêz Erdogan ji bo aştî bike çi ji destê me tê em dikin. Serokê me giştî jî got lê em dibînin dewlet û Erdogan dixwazin hemû tişt di destê wan dabe û proseyê bi dilê xwe birêve bibin û ev yek jî dibe sebeb ku gelê Kurd sar nêzik bibe. Ev nêzîkatî ne rast e. Em serî de me gotiye ev prose ne proseyekî saxte ye, proseyekî ji dil e û lê Bahçeli daxuyanê Bahçeli hebû PKK jî hengavên girîng avêtin em dibînin Bahçeli wek serkerdeyekî netewperestê Tirk gelek gotinên girîng gotin gav avêtin êdî ji bo her du aliyan jî veger nîne lê divê raya giştî sar nebe. Belê Birêz Ömer helbeta tu zanî jî pirsa Kurdan pirsekê firarehend e. Pirsek girêdayînî ne tinê çarenivîsê tevgereke çekdarî. Bi dahan tevgerên çekdarî di sed salên derbas bûye li ser pirsa Kurdan çêbûne. Gelek serkردên Kurdan bawekî meydanê hatine jinavberin û heta niha qebrêwan gûrêwan jî nediyar e. Kewata biyata ewa niha li Tirkiye dimeşe. Mucerred girêdayî PKK û çekdanîna PKK bê bandorkirina wê ye an di kûka xwe de fiilen Tirkiye bi îradeye ku pirsa Kurdan çareser bike. Ku pirseke heye girîngtirîn pirsa Tirkiye ye. Evet. Şimdi tabii devlet iktidarı... Rast e devlet û desthilat dibêjin ev pirsgirêka çekdanînê ye. Ev ne rast e. Lê ji ber ku pirsgirêkek heye çek heye. Ne ku ji bo çek heye pirsgirêk heye. Ji bo pirsgirêkek heye ku çek heye. Lê desthilat dibêje çekên xwe deynin em li hev werin û ev mijar dawî bibe. Lê bûyî hewayê dawî nebe. Nabe. Ji bo zimanê Kurdî tu gotinekî nîne. Ji bo yasayên demokratîk gav nîne. Ji bo derketina zindaniyên nexweş tu gav nehatiye avêtin. Pirsa Kurd wek pirsa terorê naskirin tu guhertinek divê warê de nîne. Ev hemû nîşan didin dibêjin ev tenê wek rêkeftineke çekdanînê. Dixwazin bûyî hewayê nîşan bidin lê ev ne rast e. Bûyî hewayê nabe. Dibe ku çek deynin wawin dibînin çekên xwe dişewitînin lê dema pirsgirêk hebe dîsa dikarin çekan helgirin. Wê demê dîsa pirsgirêkekî nû derkeve. Divê warê de gelê Kurd divê warê de ji dil e dibêjin em meraxê me bi çekan nîne. Em naxwazin zarokên me bên kuştin. Lê dixwazin çareserî pêk were. Gelê Tirkiye jî naxwaze zarokên wan bêne kuştin. Şer naxwazin lê ji ber wê em dixwazin sibê em ê dest bi kempînekî bikin û çalakiyan em ji dewletê re bêjin ji bo aştiyê tu jî gavek bavêje. Em ê bang li dewletê bikin. Em bêjin ba dewlet jî gav bêje. Em rawestiyane bi sebir, bi dilniyayî, bi dilpakî. Belê Birêz Ömer ekel dayê em bê jî bipirsîn. Helbete Serkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di piraniya derketinên xwe da dê helketinên cuda da çi Tirkiye bê çil dervey Tirkiye be berdam qalavê pêvajoya dike. Dibêje êdî biratiya Kurd û Turkan ya hezar salan her dê bimîne. Dibêje ev pêvajoya me dest pê kiriye û gavên baş me avêtine û em dê berdamîn bi tu awek em nailîn ev pirsgirêk çêbibin bû vê pêvajoyê. Tu vêkê çavbînî gelo.
Cumhurbaşkanı bu görüşlerini biz E, yıllardır söylüyoruz. evnerin serokomar em bi salanan dibêjin em tevli Hakları dibin gelen Kürtler için adım atılacak. em dibêjin ji bo mafên Kurdan gav biavêtin lazim e çîrok neyê gotin baweke eşkere destûr were guhertin bi çîrokan bêjin cîranê me jî Kurd e em ji Kurdan hez dikin biyo hawayê nabe pirsgirêkekê pir ciddî heye heta şerê çekdarî çûye ji bo çareseriya vê lazim e em biaxivin nabe nikarin bêjin em ji Kurdan hez dikin em ji Gulan hez dikin biyo hawayê nabe lazim e nêzkatiyekî ciddî hebe dewlet bi pîvanên xwe bi yasayên xwe dewlet e û dikare bi yasayan pêş veke welatî yasa dernaxin hikûmet derdixe hûn vê yasayê derxin ku bira baweriya milletê bi we hebe hezar salin em birayê hevin rast e dibe wek goşt û hestî ne lê em her dibin neynok em nabêjin em nabin dest hevirin me Bale. em tucarê em her dibin derece duyem ya welatî bû. بله برای سمر فاروق گر لوگلو پارلمانتاری دم پارتی لپارلمان ترکیه لانقره گلمه بو گلک سپاس